Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Gelek seydayên hêja, gelek talebe û daxwazker û suxteyên dînê Îslamê, şerîeta dînê Îslamê. Ev kitaba he Muğnî Muhtac Şerha Mînhaca Îmamê Newewî ye. Mînhaca Îmamê Newewî kitêbek gelek girîng e, di saha xwe de kitêbek layane ye û gelek mijarên wê hene, mijarek jî feraid e, mijara herî giring tê de feraid e. Ez dixwazim vê feraida qismê feraida wê bikim wîde û pêşkêşî xwendekara bikim hewtedî sûd jê girtin, menfîet ji xwe re jê girtin û ji Xwedê alîkarî dixwazim ka çi qeder wê muyesser bibe ji bo me. Lewra bi qismê feraidê jî min bi xwe jî min Tercüme kiriye, şîrove kiriye, min holê kitiye kiriye. Ev kitaba hinê niha di tedawulê de ye, niha çap kiriye bi xetê latînî û heman demê de ev kitêb bi xetê erebî jî min çêkiriye bes min nekariye ez niha vê çap bikim. Ev qism çap kiriye, eva hinê jî li ber destê min e. Gelê seydayên hêja min goya me got em dixwazîn feraidê bixwînîn û şîrove bikîn yek bi yek li wîdiwa bar bikîn înşeallah danîn ber destê xwendekara da xatirê menfîet û sûdê jê wergirin înşeallah. Metoda me ev e di vê mesele hinê de. Pêşiyê em metnê mînhacê didanîn ser ber destê xwe, em wê mane dikîn, piçikê şîrove dikîn û eger îcab ket em hinek tablo jî didanîn ber destê xwe, tablo û şibak, nêzîkî 100 şibaka di vê dersê de înşeallah em ê danîn ber destê xwe û şîrove bikîn. Bi vê xizmeta henê em dixwazîn ku telebeyên me, xwendekarên me hinek menfîet ji we re çêbibe ku menfîetê jê bibînin înşeallah. Muqeddîma kitêba me heye, em behsa wê nakin, em ê derbas bibîn û em ê bêjin Bismillahirrahmanirrahîm û Kitabul Feraîdî em ê dest pê bikin. În me got ev kitêba heş Mînhacê ye, Mînhaca Îmamê Newewî ye. Feraid cem'a ferîdetê ye, yanî ew tişta hatî teqdîrkirin û veqetandiye. Lewre di şerîetê de hinek behrên veqetandî hene, ji ber vê yekê feraid hatiye binavkirin. Feraid di luxet de bi mena teqdîr e. Dema Xwedê di Qur'ana pîroz de ferman dike û dibêje Fenisfu ma feradtum yanî hûn ê nîvê mehra diyarkirî bidin wan. Di vir de bi mana teqdîr û diyarkirin hatiye di sûretê El-Beqere 237 de. Di şerîetê de Ew nesîbê hatî teqdîrkirin veqetandin ji bo warisan e. Ilmê feraidê, ilmê wirasetê ye, ilmê hesabê ye, bi vî ilmî. Di werasetê de heqê kî çi miqdar be mirov pê dizane û nas dike. Meşrûîyeta ilmê feraidê. Ev ilm di îslamê de meşrû e bi nasa Quran û sunnet û pêxember û îcmaa ummetê. Bi we her sê delîlên şer'î hatiye ferzkirin. Heçî kesê ferziyeta wê înkar bike ew ji daîra îslamê derdikeve. Xwedayê mezin di Qur'ana pîroz de wisa ferman kiriye û dibêje, Lirricali nasibun mimma terekel walidani wel aqrebun ve linnisai nasibun mimma terekel walidani wel aqrebun mimma qelle minhu ew kesura. Ji mîrateyê ku di bav û bav û lêziman li pey xwe re hiştine, ji mêran re parek heye û ji bo jinan jî ji malê mîrateyê çi hindik çi gelek pareger mîrûsûkerkirî heye. Di vî warî de hedîs jî pir in, em ji van hedîsan yek yan du hedîsan beyan dikin. Di van hedîsan de Pêxember girîngiya ilmê feraizê ji bo me beyan kiriye wek ku Buxarî û Muslim bi hev re vediguhêzin û dibêjin Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye me, Elhiqul feraide bi ehliha fema beqiye feli ewla reculin zeker. Behrên hatîn veqetandin bidin xwedî behran, tiştê ku li pey xwedî behran re bimîne ew ya pêştirînê zilaman e. Dîsa Pêxemberê me aleyhî selatû weselam dibêje, Teallemul feraîde fe innehu min dînîkum we innehu nisful îlmî we ewwelu îlmin yunze'u min ummetî. Îlmê feraîdê hîn bibin û lewra ew ji dînê we ye, ew nîvê îlm e, îlmê ku pêşiyê ji nav ummeta min derbikeve jî ev e. Ji van delîlên şer'î hat zanîn ku ferz bûna feraidê bi kitêb û bi sunneta pêxember hatiye fermankirin, digel vê îcmaa sehabiya jî yanî ferzbûna feraidê bi sê jêderên delîlên îslamî ne. Di Quranê de girîngiya ilmê feraidê, di dînê Îslamê de ilmê feraidê taybiyetiyek mezin heye. Lewra pitirîn meseleyên feraidê di Qurana pîroz de derbas dibin, ji ber wê qasê li pey ilmê eqîdê re ilmê herî girîng û mezin ev ilmê feraidê ye. Ji ayet û hedîsên li jûr hatin beyankirin hat fêhmê ku teşwîqa vî ilmî pêxember bi xwe kiriye, sehabiyan jî li dû wan re alimên îslamê hemûyan bi vî ilmê henê re eleqedar bûne û ev ilmê henê ji bîr nekirine. Gaye û mijara vî ilmî di feraidê ev e ku ji mîrateyê mirî ku her kes behra xwe nas bike û ji wê tişta mirî bi şûn xwe ve dihêle re tê gotin ev tişt jî çi malên menqûl cihê wan bên guhurtin bin wek zêr û zîv van pereyên di destê alemê de danûstandin pê tê kirin, çi jî yên cihê wan neyên guhertin, xeyrî menqûl wek erazî û xaniyan ev hemû mîrate tên hesibandin, eger ku mabin dî mîna bedelê xwînê standinê hebin Ew jî ji mîrateyê tê qebûlkirin wê bikeve nêv mîrate bê qebûlkirin û li ser warisa bê belavkirin. Înşeallah bila hûlê ev girîşa he ev destpêka henê hebit û vew pê de em ê yek bi yek ders bi ders vê bidomînin û înşeallah Menfîetek, sûdek wê jê bê wergirtin. Heta carekî dî em bigê hevdû bimînin bi xêr û xweşiyê de.